Demê we xweş bin guhdar û temaşevanê Star FM. Guhdarên hêja û bînerên delal. Em îro li sûka bajarê Qamişlo ne. Rojî ber bi dawî ve diçe. Îdî gelê Qamişlo pêşwaziya eydê dikin. Gelo rojiya vî miletî bi çi awayî bû? Pêşwaziyê wayî ji bo eydê bi çi awayî ne? Îro em li sûka bajarê Qamişlo ne, em ê bi hev re nas bikin. Belê guhdarên hêja û bînerên delalî niha me got em li sûka bajarê te Qamişlo ne. Em ê bi hev re nerînê jinan nas bikin. Niha jî jineke ciwan me re ye. Em nerînê wê ji bo bidawîkirina rojiye û pêşwazîkirina eydê. Her wiha em bêjin esarê cilan, xwarinê Bajarê Qamişlo bi çi awayî ne em ê nas bikin? Belê dem baş. Dem baştir e. Belê em te nas bikin? Belê Lava ji bajarê Qamişlo. Belê Lava em dest bikin meha Remezanê li we pîroz bikin û em cejna Eydê jî li we pîroz bikin. Eyd sax bê, te jî pîroz bê, li hemû gelê Kurd pîroz bê. Belê em nas bikin rojiya we bi çi awayî derbas bû? Xwedê rojiya me xweş bû, cew xweş e, alem yanî gelek wilo rojî bû xweş bû. Hereka ro yanî hereka ji bo rojiyê gelek gul û xweş bû alem çûn û hatin yanî alem kêfxweş bûn gelkî bi rojiyê. Belê niha eyd jî tê. Belê. Esarê ji bo eydê bi çi awayî ne? Xwedê niha em daketin em daketine sûkê yanî esarê cila yanî meqûl in rastî bes ino yanî belkî jinek xelka re ne baş bin yanî bima ino bes weke gotî bi şekil am yanî gelek baş in esarê cila hereka baş yanî weke dibêjê xelk dadikeve sûkê ji kêf û şahiyê dike ji bo pêşwaziya cejna Eydê bike û gelek yanî alem kêfxweş in û em jî kêfxweş in bi hatina eydê û înşallah. Belê ferq û cudahî di navbera eydên derbasbûyî de û di vê eydê de hene? Rastî wek gotî em bi hêvî ne ino yanî her sal û her cejnek ku ser me de tê em bi hêvî ne ku ino ji a di bi a derbasbûyî xweştir be û înşallah yanî hêviya me ev e ino elhamdulillah wek ku gotî alem kêfxweş in û çin û tên yanî ew jî bi Kêf û şahîn e û em hêvî ne ino yanî goke gotî ev cejnê gotin yanî bêhtir yanî weke gotî kêf û xweşî ser gelê me re derbas bibe. Belê careke din em cejna Eydê we pîroz. Eyd sax be te jî pîroz be. Belê niha dayikeke din jî me re ye daketiye sûkê em nerîna wê ji bo Remezanê û ji bo cejna Remezanê nas bikin. Belê ez ê siha te bi xêr bê. Ehlen wsehlen serçav. Baş im tu sax bî tu çawa ne? Baş im rastî. Belê edê tu daketiye sûkê niha esar ji bo eydê çilo ne? Remezana we çilo derbas bû? Xwedê Remezana me xweş e. Lê em ji hemû kesî nayê ku wacibatê Remezanê ji ser malê pêk bênê. Biha ne. Tu dimeşê dibê ka ser dolar biha ne. Tu dirûnê dibê dolar biha ne. Tu çê cem textora dibê dolar biha ne. Tu çê şînî Kîloya pîvaza heqê wa sed wereqe ye, etar dine me bi 200 wereqî. Yanî tu bêjê çi dibê ser dolar e. Hemî siz dinê ser dolar e. Tu çê ser xeyata dibê dolar, dolar, dolar me dolar. Lê hemî kesî hene. Yanî şe'bê me gereke di Remezanê de rehmê li hev dû bikê, rehm bikevê dilî wî de, dilî wî bi xeyrî wî bişewtê. Na dînê wa, îmana wa, çavê wa bûne pere. Ma pere bi xwe re nabine tirbê. Ew pere hemû heram in. Xeyrê jê nabînin, wê le bikin bi xwe, wê heyata xwe ji bîr bikin, wê bi heyata xwe le bikin. Ê bê damîriyê bike, Xwedê weke wî bidiyê de. Û elhemdulillah hûn sax bin û Rebbî Kurd bi ser dikevin û silava li Kurda tev de dikim û li Remezana me dikim û ya Rebbî rehma wî li me bê û rehma wî û tirsa wî dilê me de bê û nexweş hemû rehet bibin û Kurd bi ser kevin taba kesî belaş neçê û tifaqa me bê. Eyda îsal hûn dibînin ferq heye hereka sûkê bê. A heya elhemdulillah heya. Xerîb hemû gelek hatin cem ehliya bêhna alemê ferdû ferre bû berînha nexweş bû ê derve ser ehlê xwe vê dê tirsihan û ê vir jî ser ehlê xwe bêriya wa dikirin û vê hemdilhemdila fereca heye û çûn û hatin heye ê derve gelek tên û ehlê xwe dîtin û me jî ew dîtin û em bi hevdû re diştexilin bêhna me jî ferre dibe ew jî mirtah in em jî mirtah in û serkeftin ji kurda tev de re û eyda kurda hemûka pîroz dikim. Û saeta we xweş. Ser serê me. Rabbî. Belê bînerên hêjan ha jî em derbasî mehelekî çekê zarokan bûne. Ka nas bikin destpêkê rojî awa ça awayî bû û niha jî pêşwazîkirina eydê û esarê cilan ji bo milet baş e ne baş e em ê bi hev re nas bikin. Belê merheba. Merheba. Belê em te nas bikin destpêkê. Ez navê min Sewsen e, ez muhasebe dişixulim di mehlê Kîdsland de ê etfala ê zarokan. Belê destpêkê em rojiya we nas bikin rojiya we vî salê çi awayî derbas bû xweş bû ne xweş bû em nas bikin. Bi rastî rojiya îsal çêtir bû ji ya her sal yanî di hînkayiyê de hat û. Cew xweş bû yanî musaid bû no xelk rojî bigirin bêhtir û bi şekil am xweş bû yanî ji alî herekê de jî heta xelk jî zehmetî nedîtin di rojiya xwe de no paya bin ji ber ku cew hînik bû ne ew tafka dijwarî. Belê careke din cejna Eydê la pîroz be. Ya we jî pîroz be û her sal bi kêf û xweşî û ez bi hêvî me no sala bê çêtir be ji îsal bi xêr û silamet. Ser çava hûn hatin. Ehla û sehla ser.